Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyh salat û selam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja, Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavar hatin. Gelî temaşevana bila xêra we bê teliya xwe li ekrana telefonê bidin. Bi xêra xwe teliya xwe li ekrana telefonê bidin gelî temaşevana. Ji ber ku weşana me ya zindî pêş ve bikevê temaşevan zêde bibin û têkevê keşfetê de. Evan însanê ku Bê edeb û bê heya na, heya û fêhîtî û terbîye bi wan re tune ya. Tiştê fehş û çepal û pîs her tim dibêjin bi milyona xelk wa taqîb dikin, 5000 cana 6000 7000 însan li wana guhdarî dikin. Heyra tiştekî bi feyde û menfîet ji milet re nabêjin. Ji xeberî û fehşî û çepelî û çêra pê ve tiştekî ji milet re nabêjin û digel wê jî milet li wana temaşe dike. Heyra bila ê me bi hezara bin. Erê gelê temaşevana. Ser çavara tine ehlen we sehlen. Hevalê Emîn ser çavara Xwedê ji te razî be ji bo va diyariyê te. Gelê temaşevana bi rastî zehfê vanê ku kamerayê ji min re dişênin. Ez li wana ne ewle me ka niyeta wa çi ye? Ji bo wî qenciyê tên Niyeta wa bi rastî jî dixwazin ku tişna bipirsin, fêhm bikin, bielimin yan niyeta wa şeytanî ye. Ez wê derê nizanim zehfê wan bi rastî tên derdê wan ne elimandina tişta ye. Belê. Min fêm nekir. Divê kurê min qeza kiriya û nemiriya. Ya nemir bê jî birîndar bû bê heqê wê birîndariyê karê bistênê. Yanî ereba erebe kêl te xist. Welew tu nemirî tu birîndar bûyî. Heqê birîndariya xwe dikare ji xwe yê erebê bistênê. Pêxember aleyhissalatu vesselam bi gelek pîrekara zewiciye bi 12 ya 13. Lê hemû her her 12 ne bi hev re yanî. Herî dawiyê mesela neh pîrek bi hev re hat bin nîkaha wî de bûn. Heta êdî wê miqdarî ku hat êdî Allah Teala got ji niha û şûnde êdî bes e yanî. Ya umeta Pêxember aleyhissalatu vesselam zêdeyî çara bi kêr nayê yanî heta çara helal e. Lê ji pêxemberê me re zêdeyî çara jî helal bûbû. Heta mesela neh pîrek bi hev re di bin nîkaha wî de bûn û bi timametî êdî bi 12 pîreka re zewicî. Pey re êdî Allah Teala got bes e. Cenabetî mo çilo ser xwe radike? Yanî ê ku nizanin em ê ji bo wa em ê bêjin dibê ku hinek însan nizanibin. Tê ez bi niyetim cenabetiyê ser xwe rakim. Gote niyeta xwe anî û êdî tê avê bi xwe de bike ti deverê ziwa ku nemêne temam. Ha ev e tiştekî dî tu nakî. Erê. Fêm bû. Hevalê Mihemed Emîn ser çavar aleykum selam. Ehlen ve sehlen. Belê Bitcoin haram e. Pêxember aleyhi salatu ve selam di 40 salî de bû pêxember. Heta ku nebûbû 40 yanî pêxembertî jê re nehatibû. Miletê Mekkehê, bajarê Mekkehê, qebîla wî û yê xerîb jî li wî gundî yê ku wî nas dikirin li bajarê Mekkehê hemûa jî hecê dikir. Qedrê wî digirtin. Navê wî danîbûn Emîn. Emîn, Muhemmedê Emîn yanî gumholê ewle dibê. Pê bawer, xayîntî li dora wî nîne, vir li dora wî nînin, hîle li dora wî tune. Lê kengî go wehî jê re hat Dawa pêxembertiyê ji milet re eşkere kir ku ez pêxember im û dawa wa kire ba la îlahe îllallah ve îbadetê Allah tenê. Got dev ji îbadetê pût û senema berdin. Însan ne weke xwe nekine Reb ji xwe re. Qanûn û nîzamê xeyrî Allah Teala qebûl nekin. Dînê bav û kalê we ne ti dîn e. Dev ji dînê bav û kalê xwe berdin. Werin bê la îlahe îllallah îbadet ji Allah tenê re bikin. Heqê qanûnçêkirinê û heqê hakimiyetê ji Allah pê ve nedine ti kesî dinê. Gava dawa we bal wilo ve kir. Bûne neyar jê re. Ew miletê wî jê re bû neyar. Apê wî bi xwe Ebû Leheb jê re bû neyar û hemû aqrebayê wî kêm hineka îman anî. Pêxember aleyhî selatû weselam dawa Îslamê ji berê ve Pêxembera Ji berê ve çiqa ku pêxember hatin dawa qewmê xwe kirine bal la îlahe îllallah ji Allah tenê ve îbadet ji kesî dî re nekin. Milet bû du qisim. Bûne neyar jevra. Lewra İslam û kufr bi hev re çênabê. Ê ku îman anîn û yê ku îman neanîn. Ê çi bû? Pev ketin. Jin û mêr dînê İslamê wilo ya. Mesela jin îman anî mêr îman neanî bê. Jinikê îman anî mêr îman neanî ew jin jê tê berdan. Bav û kur bav îman anî bê kur neanî bê yan kur îman anî bav îman neanî. Pêxember aleyhi salatu vesselam gava dawa pêxembertiyê kir hineka jî kurê wa îman anî bav îman nanî bû. Bav îman anî kur îman nanî ê bû çi? Bûna dijberî hev. Wê dijberîtî çê bibê. Di herbê de ashabiya ê ku îman anîbûn lê kurê wa îman neanîbûn di herbê de li hember kurê xwe şer kirin. Tamam. Yani wextê ku kurê wa jî bê, neyarê dînê Allah Teala bê, neyarê İslamê bê, Wê bi kurê xwe re jî wê şer bikin. Kur bê wê bi bavê xwe re şer bike. Yanî aqrebatîtî, xwedîtî wilo tune ye. Gava bavê te jî bê, birayê te jî bê, aqrebayê te jî bê, eşîra te jî bê, qewmê te jî bê, gelê te jî bê, miletê te jî bê, kî dibê bila bê, gava li hember Îslamê bê, gava li hember dînê Allah Teala bê, dibê ku em neyartiyê pê re bikin. Çênabe ku em çavê xwe jê re bigirin. Cana vanê cahil nezan tên ehmeq ne ku yanî navê wa dibe mislimanî jî lê heya wa ji îslamê nîne. Divê îslam dînê ereba ye. Na, İslam ne dînê Ereba ye. İslam dînê Allah Teala ye. İnne dîne indallahi el İslam. Dîn li cem Allah İslam e, ne li cem Ereba İslam e. Eger ku İslam dînê Ereba bane, urf û adeta Ereba bane, divê ku na xwe hemû Ereb xwe pê girtana. Eger ku İslam Dînê erebîtiyê bana, ê ereba bana, dibe wina xwe erebê dinyayê hemû misliman bana. Bana vayê ne misliman in. Apê pêxember bi xwe ereb bû lê neyarê neyarê îslamê bû. Aqrebayê pêxember aqrebayê pêxember bûn, ereb bûn lê îman bi Muhammed neanîn, misliman nebûn. Got dînê erebîtiyê bane gere ereb erebê zimanê pê erebê niha jî dibê ku hemû musliman bane îman anî bane ka ma musliman bûn ereb li niha hene zehfê wana fileh in. Zehfê wana ateîst in, komunîst in, layîqliq in, demokrat in, ilmanî ne, neyarê îslamê ne. Îslam dînê Allah Teala ye. Êdî hinek jî însana çi ereb, çi kurmanc, çi tirk, çi îngilîz, çi fransiz xwe bi îslamê digirin û hinek jî hena xwe bi îslamê nagirin. Êdî yê ku xwe bi îslamê bigire îmanê bi Allah Teala û kîtaba wî pêxemberê wî bênê ew kî divê bila bibê ew birayê me ye, misliman e. Yani bi rastî jî îslaman ku li gorî Allah Teala gotî. Lê ne îslama ku Allah Teala gotî wî ji xwe re îslamek çêkiribe weke niha va dewletê Rojhilata Navîn. Va dewletê Rojhilata Navîn eleqa wa û dewleta bi îslamê ve tune ye. Ew dewlet ne dewletê îslamê ne. Miletê wa piçekî Mislimana xwe bi mislimanetî dine nîşandan. Lê belê yönetim û qanûn û nîzama wa dewleta ne nîzama îslamê ya, ne qanûna îslamê ya. Qanûnê Ewropayê ne, yê Amerîka û Îsraîl, yê kafiran e. Layîqliq e û demokrasî ye, komunîzm e û sosyalîzm ye û ilmanî ye û Îstanbul Sözleşme ye û Di binê NATO'yê de ne. Ya heke bira dewleta Îslamê bana. Di dewleta Îslamê de Quran dibê ku bibe hakim. Ê ev Quran dibêje çi? Dibê filah û Yehûdiya nekine serok û mezinê xwe. Serok û Yehûdî û filah çênabe ku bibine serokê Mislimana. Ê vaye mezinê va dewletê Rojhilata Navîn goye dibe Misliman in. Mezinê wa hemû diçin bi NATO, Birleşmiş Milletler, Avrupa û Amerîka û Îsraîl re îmza antlaşma tavêjin xwe dikine bin emr û fermana wa de. NATO wê herê her carê Amerîka û Îngiltere, Îngilîz, Fransız ev çend heb dewletê Avrupa ê NATO hene wê çin li dewletekê bixin zulmen. Wê dê wê vakine vaqa dewletê NATOyê bê wene arî me. Ka mêzêne ji roja ku NATO ava bûye. NATO ya kê ye? Ya Amerîka û Îsraîlê ye. Ya Ewropayê ye. Erê Îsraîl eşkere ne di navê de ye. Lê binî de di nav hemû fiilê kafira de ye. Ka li tarîxa NATO mêzêne bi 70 sal e bê zêdetir e bê çiqas e. Ka mêzê bê NATO. Bê bi kîjan dewleta re herb kiriye û nekiriye. Ama va salê dawî ma NATO serekê NATO kî ne Amerîka û Îngilîstere û Fransa û welhasil pêşeş pêşeş hem dewlet û êdî va dewletkê Rojhilata Navîn ê Ereba û yê Tirka û vana jî di bin emrê wa de ne. Yanî ê serê govendê ê ku qerara didin Amerîka ye û Îngiltere ye û Fransa ye welhasil pêşeşekê wilo sereke ne. Niha teva nizanim. Ev wê qerara bidin. Ew ê li ser masê wê qerara bidin. Û îdî bakirina va dewletê Rojhilata Navîn, dewletê Ereba û dewletê Tirka dê bê heydê eskerê xwe bişên ne arî me. Heydê hewalaniyê xwe ji me re vekin. Heydê lîmanê xwe ji me re vekin. Em ê çil filan dewletê bixin. Hewalanî ji me re vekirî bin. Hewalaniyê xwe vekin em ê ên eskerê xwe, teyarê xwe, ênin wê dirê, sîlahê xwe, mazota xwe, benzîna xwe bar bikin û em ê çil wê dewletê xin. Ew tenê ne bes lîmana vekin behrê. Em ê gemiyê xwe yî giran ê herbê ê ne lîmanê we û em ê teyara li ser wa gemiya rakin û bi sîlaha em ê ji wê dirê avêjina miletê mezlûm. Ev jî ne bes a, divê heyndî eskerê xwe jî bişên narî ma. Ma mesela Amerîka çû li Libyayê xist, ma bi tenê lê xist. Ê Amerîka çû li Afganistanê xist, 20 sala ma di Afganistanê de. Ewqa însanê wê bi milyona însanê wê kuştin. Amerîka keta Afganistanê de bi milyona însanê wê kuştin. Madena wê, petrola wê, madenê zêr bê çi ne hemû ji xwe re birin. Ma Amerîka bi tenê kete wir de. Bakire vaqa dewletê Rojhilata Navîn heta dewletê got bê goya misilman in. Ew jî li wê dê nobeta wê girtin. Nobet ji Amerîka re girtin û Amerîka petrol û maden û bê çî wê heye hemû ji xwe re birin û şûnparîk jî ji wan re nehişt. Libya wilo, Iraqê wilo, 20 sala ma di Iraqê de, hê jî di Iraqê de ya. Dewletê NATO hemû rê jê re vekir. Hê dewletine dinê jî nê xist, nizam li ku dê xist. Welhasil li Vietnam xist. Amerîka li Hiroşîma xist. Li Korayê, Nakazakiyê Li vaqa devera xist. Miletê me ji vê diçû Qorayê anî Amerîka xulamtiya Amerîka kirin. Dibê xaziyê Qorayê şehîdê Qorayê ku de ma bû şehîd? Ma ji bo hakimiyeta Îslamê çûna na Amerîka zulmen li Qorayê kir her du jî di kafirê weke hev in. Amerîka çû zulm li Qorayê kir miletê Qorayê ê Hîroşîma Nakazakî bêçiya. Atoma xwe ya ewil wê dirê ceriban bi ser wa de kir. Hê jî zarokê wê dê seqet çêdibin. Miletê me yî vê dirê Xelîliyê me bi xwe. Wî wextî a li eskeriyê bûn çûn alî Amerîka li Qorayê. Ji Amerîka re xulamtî kirin. Yaw Misliman herê alî kafira zulm in. Afganistanê, rebenê Afganistanê welo bila ne Misliman jî bê. Welo bila miletê Afganistanê kafir jî bê. Amerîka kafireke çû welo li wî dirê zulmê lê lê bikê. Ev qad dewleteyê dinê çûn arî wê çênabê. Ha niha Rûsya û Ukranya bê çiya bi dest herbê kirina. Wê hevdu bikû ser çiya. Vaqa sîlahê giran yê wî qa miletî bidine kuştin. Kes behsa vê şerê vê kuştinê nake. Behsa vê wehşetê vê qetlîamê nakin. Kale li tarîxa Amerîka mêzine bê ma çiqa însan bi milyona însan kuştina. Kale li tarîxa Amerîka mêzine. Hama ji vî 20 salî tenê hama vî 20 salê dawiyê. Ka mêze bê Amerîka di vî 20 salî de çi kiriya? Lêdî ne Amerîka bi tenê kir, xulamokê wê. Xulamokê wê. Xulamokê wê kîn in dewletê Ereba û yê Rojhilata Navîn û yê Tirka ê Rojhilata Navîn. Hemû di binê NATOyê de. Ê got binê NATOyê de hemû xulamokê Amerîka in. Watê ku Amerîka wê çê li Iraqê bixê, kevê Amerîka wê kevê Iraqê de Saddam bidê erdê, eskerê xwe hemû lîmanê xwe, hewalaniyê xwe li Adena, li Mêrsînê, li Iskenderûnê û bi wa tireyna û bi wa tirra miletê me yî misliman goya yê vê derê milet bi tirrê xwe neqliyat firaxê wa Malzemeyê eskeriyê, xwarin û cil û ranza û bêçine welhasil îhtiyacî ji eskerê Amerîka re bi erebê xwe neqil dikirin. Bi gemiyê tanî lîmana Mêrsînê û Iskenderûnê wa dera sîlah û malzeme ê herbê Amerîka tanîne wê derê û wa jî êdî bi tirra a derbas dikirin di Misêbînê ve. Di Edenê ve derbasî ber hudûd dikirin ji Amerîka re xulamtî dikirin. Do pêr Amerîka anî serê wa wê siba ênê serê me jî. Allah Teala vê ji me re nahêlê. Do pêr dora Sûrî bû, ana êdî dora me ye. Me çû Me kafir, file û yehûdî me kirine serokê xwe, me xwe kire bin emrê wa de, em bûne xulamokê wa. Allah Teala digo yehûdiya û fila nekine serokê xwe, nekine mezinê xwe. Me biya wê ayetê me nekir. Qanûnê Ewropayê me anîne nav xwe de. Ayêdî her carê Allah Teala zalimekî museletî ser yekî ji va dewletê Rojhilata Navîn dike do Iraq bû, Afganistan bû, Libya bû, nizam Yemen bû, nizam awa Dirnê bû, sibayî dî dora me ya. Fêm bû? Ev ji me re namêne. Ya em ê vegerin li kitaba Allah Teala, yan em ê li şerîeta Allah Teala, yan em ê vegerin. Û em ê dev ji qanûnê Ewropa layiqliq û komûnîzm û sosyalîzmiya wa, yan em ê berdin. Em ê xwe ji binê natoa wa derxin. Van urf û adetê kafira pîsîtî û fehşatiya wa em ê bavêjin ji nav xwe. Em ê tobe bikin ku Allah li me werê rehmê yan na bê çi hate serê Sûrî wê werê serê me jî û xirabtir. Bê çi hate serê Iraqê werê serê me jî xirabtir. Bê çi hate serê Lîbyayê werê serê me jî xirabtir. Pêmû. Allah Teala dibê Yehûdî û Fileh naxwazin ku xweşî û qencî bi ser we de werê. Çima Misliman vê dê fêm nakin? Erê erê gelî temaşevan ha. Ê ku ez wan nas nekim ez qemera wa qebûl nakim qusirê nemêzên. Hevalê Muhammed Emîn tu li vê dê bê kerem ke qemera ji me re bişên hevalê Muhammed Emîn. Ayna wallah zafê milet hengî fehş bû çepel bû. Mesela ser wê vîdeoa min ew vîdeoa min a ku min behsa şîr kiriye min gotiye heyra zilam heger şîrê pîrika xwe bixwe helal e ne tiştekî heram e ne guneh e ne necis e ne pîs e pê gunehkar nabe. Me negotiye bila êdî herê ji xwe re bike sineet bixwe ji xwe kesek naxwe yanî di heger xwar jî ti gunehê wê nîne. Ti heramiya wê tune aydî hinek însan derketin vîdeo tiştê fehş û çepel û xeberê pîs û genî ji devê wa fûrî derketin. Aydî ê wilo ji ber wayê wilo em wan nayêne ser weşana zindî em nizanin axleb ew ê wilo ê eware û serserî tên. Hevalê Mihemed Emîn tu li vê dirê bê. Adê kamerayê bişêne. Mezin vanê kafir. A vanê kafir li vê dirê. A vanê kafir li vê dirê mezin xeber me berê nexweş dibêjin. Miro Furqan ma her tişt di ayetê de nanivîsênin. Ayet hene û hedîs hene. Tiştê ku İslamê negotibê heram e hemû helal e yeko yeko navê hemû tiştî nabêjê. Ku navê hemû tiştî yeko yeko her tişt yek bi yek di Quranê de bêje ê naxwe Quran wê bê sed cild kîtab sed cild bi hezara cild kîtab. Mesela Quran ha ev e. Ev e Quran. Quran navê hemû tiştî di vir de bêje ê naxwe gera bi hezara cild kîtab ha wilo hebane. Lê di vê Quranê de navê hemû tiştî derbas nabe kî. Tiştên di Quranê de tên, tiştên di hedîsa de tên. Fehmûm? Allah Teala dibê filan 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 tişt heram e. Ez dibêjim deh tiştê heram gotin. Ê heram deh in. Ji xênî va her daha hemû tiştê dî helal in. Îdî ne hewce yê ku yê ku navê wa bêjê. Tiştê heram dibêjê filan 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 tişt heram e. Tiştê heram. Wê Quran û hedîs wê ji me re bêje filan tişt heram, filan tişt heram, filan tişt heram, filan tişt heram, filan tişt heram. Ez ê bêjim pênc tişt. Pênc tiştê heram ji me re gotin. Ê naxwe tiştê heram pênc in, ji xênî ve her pênca ew qat tiştê dî helal in, serbest in. Ji ku yê ku êdî nabê filan tişt helal, filan tişt helal, filan tişt helal. Ê ku navê teva bêjê Êdî Quran wê dûvdirêj bî. Fehmû? Ewanê kafir Careke dî pîsîtiya xwe dine nîşandan. Kafir necis in. Kafir zalim in. Kafir e pîs in. Kafir weke heywanan e. Ji heywana jî bêtir ya xwe winda kirine. Ev Quran dibêje, kitaba Rabbê alemê. Di vê Quranê dibêje. Dibê kafir zalim in. Muşrik a necis in. Dibê kafir weke dewaran e. Weke heywanan e. Newlo a vaye pîsîtiya we mezin xuya dike ha mezin xeberê pîs dibêjin. Îşê kafira ew e çêr in. Kafir ji xebera pê be tiştekî dî nizanin. Mezin a vaye. Êdî bi erebî dinivîsênin hûn fêm nakin. Bi erebî dinivîsênin. Erê. Baş e yani mezin pîsîtiya xwe dine nîşandan. Ey kafir nû. Pîsîtiya we xuya ye. Ez karim wa jê bavêjim lê ez nabêjim. Bila pîsîtiya wa her kes bibînê. Ey kafir nuhan ez karim we derxim. Ez karim bikim go mesaja hûn nenivîsênin lê ez wilo nakim. Bila pîsîtiya we xuya bikê. Aleyküm selam. Hoca merhaba ji te re. Esselamu aleykum. Aleyküm selam. Çawa yî? Baş im canê saxbê tu çawa yî tu baş î? Baş im spas dikim hema tu sax bî. Hal, kêf, durum, weziyet. Baş im canê te saxbê. Tu ji ku dî? Wellehî ne ji bajarê Sêregê min Rihayê. Siwêrekê ser çavan e ehlen we sehlen. Ay bes bi Hoca wellehî ev çend sewalê me û lema ez hatim ser weşanê te. Ez ne wa Kerem ke. Hinek digirin te digirin we boşboğaz moşboğaz ez ne wa insana name. Kerem ke. Rebê alemê qedera me dinivîsîne. Were ne were. Qedera me ji ba Xwedê tê. Îro di navêra ez bêjim mîsalebetiyê de dîn da kulli îrade cuzû îrade yî û Rebê alemê qedera min yazi dike. Ji min re dibê an tu li vira bimire an tu li vira bizewije Xwedê dinivîsîne. Lê Xwedê va qedera yazi kirî sebeba çi ye hesabê wê ji min pirs dike. Wî yazi kiriye. Mana tu ji qederê çi fêm dikî yanî qeder çi ye? Tu çawa ji qederê fêm dikî? Ya tu fas kes fêm nakim ez tev dipirsim. Na meze na helbet meze te qerar da helbet tu qederê te ewil te te qeder te tiştekî tu zanê û tu li wê gorê tu qere meze te dibê ma çi mewlûd kî helbet te te di serê xwe de te formuleke qederê te çêkiriya tarîfeke qederê tu qederê çilo nas dikî heta tu vê qerarê dê tu dibê ma çima wekî got tu qederê nizanî naxwe qerarê jî neda nebê ma çima xwedê hesab ji min dibînê helbet Te tarîfeke qederê te li ana di zêhna te de tarîfa qederê çi ye? Qeder çi tişt e? Ewil qederê ji min re bêje. Qeder, em dibêjin Rebê alemê du tişt nivîsandiye, kulî îrade, cuzî îrade. Yeka bi destê me, yeka bi destê. Mana ku mana ku tişt nivîsandine, mana wê çi ye? Ana Rebê alemê qeder e. Nezek. Qeder mana mana çi yanê qeder e, mana wê çi ye? Allah Teala ev tişt nivîsandine, mana wê çi ye? Derya spas dikim. Mele hatî vê dinyayê Mele zengîn hatiye û ez jî feqîr hatime. Madekî edalet heye û Rebê alemê çaxa şandim vê dinyayê. Çima te zengî dişîne û min feqîr dişîne? Mesela te du mesele te tevlî hevdû kirin. Te du mesele te du mesele te tevlî hevdû kirina. Te mesela qederê te tişekî dî got û tu dibê çima zî feqîr min çima zî filan kes zengîn e. Qedera mere nine be ya. Ka bisekine bisekine. Te ka misade bike ez ê ji te re bêjim. Te ka xweşik guhê xwe bide min. He. Mesela adalet ne ew e ku Allah Teala hemû kesî weke hev bike. Ma adalet ew e hemû kesî weke hev zengîn bike, hemû kesî weke hev xweşik bike, hemû kesî weke hev dirêj bike, hemû kesî weke hev zeîf û qelew bike, rengê hemû kesî weke hev, aqlê hemû kesî, hişê, qeweta hemû kesî mana wê ne ew e. Ma ne weke mesela te dît fabrîqa telefonê marqa Telefon çêdike hemû mesela zê bêjim iPhone mesela Huawei hemû yek in hemû yek tîp in. Mesela fabrîqe vê tasê çêdike milyon tasê eynî qalib eynî qalib eynî gram eynin metre eynî santîm fabrîqe çêdike. Yaw Allah Teala negot ez ê însana jî hemû her tiştê wan weke qalib ez ê weke hev ez ê çêbikim. Na Allah Teala hikmeta wî Navekî wî El Hekîm a. Hikmeta wî xwestiye ku hineke reş bin. Hikmeta wî xwestiye ku hineke zer bin. Hikmeta wî xwestiye ku hineke dirêj bin, hineke kin bin, hineke zeîf bin, hineke qelew bin, hineka şehreza bin, hineke bi qewet bin. Wan hasilî kelam dengê hineka dengê me ne weke hev e, rengê me ne weke hev e. Vana hemû ayetê xwe. Hinek feqîr, hinek zengîn. Ê hemû kes zengîn bin. Got ana. Ana telefona te xira bibê. Belê. Tê bibê cem kê? Ez ê bim cem temîrcî. Ana got ew temîrcî. Ana li bajarê Swêrekê çend dikanê temîrcîya hene? 20 30 heb hene. 20 heb hene. Ew 20 heb hesêbeka bû trilyon fabrîqator zengîn. Hana di îşev de di îşev de Trilyon yanî bû trilyon fabrîqa zengîn çêbû. Ew ê wî îşa berde. Îdî ka misade bike îdî siba wê dikana xwe ji te re veke. Na. Wê îdî dikanê bigire me dana 20 temîrcî li Swêrekê hene. Got îro îşev de zengîn bibin weke va zengînê meşhûr ne hewcê min navê wa bêjin. Wê îdî wê dikanê bigirin wê ji Swêrekê mala xwe bar bikin û wê herina va bajarê Banî Û êdî temîrcî jî li Swêrekê neman, telefona we xira bibe, kî wê wêya telefona temîr ke? Ava miletê Swêrekê ma bê telefon. Erê. Ew ewê di sanayiyê de, ana sanayiya Swêrekê ez ê bêjim belkî sed heb dikanê ereba hene. Hinek qaportecî ne, hinek elektrîkçî ne, hinek motorê dimêzênin, hinek welhasil her yekî li îşekî tê îşê sanayiyê. Îro ew zilamê sanayiyê Îşev weke va zengînê îşadamiyê meşhûr go zengîn bibin. Zengîn bûn. Siba wê wenne sanayiyê, wê dikana xwe vekin bê em ê ji milet re xizmetê bikin ereba wa temîr bikin an na. Na. Temîr nakin. Wê îşev wê lêxin. Û êdî wê bê ji xwe em zengîn in, ne hewcê sibê heta êvarî em ser linga bisekin û destê xwe bikine nav wê axê de û li hêviya qurûşek pere bin. Ê ava sanayî hate girtin, hemû bûne zengîn, temîr, temîrxane hatine girtin. Ê ewqa erebe di rê de man, erebe xira bûn. Kî wê we ereba temîr kê? Bêzina Allah Teala wilo çêkiriye denga ku deqene çerxa dinyayê heyat û jiyan bigerê. Îro tu derdikevê bajarê Siwêrekê nava çarşiyê tu dibê wela bêhna min li malê teng bû ez ê derkevime nava bajêr. Nava bajêr paqij e temîz e. Ew qenalîzasyon û pîsîtî û qirêj û tuwalet di nava çarşiyê re derbas nabe. Bi xêra kê ya? Bi xêra ew feqîrê ku Paqijiya qenalizasyona û nava bajêr çopçîtiyê dikin, paqijiyê dikin û asgerî ucretekê distênin bi xêra we. Ê got siba ew îşê belediyê, ew îşçî hemû zengîn bibin. Weke zengînê trilyoner. Îdî siba wê wê çopa ber deriyê te nava bajêr wê paqij kin. Na. Qenalizasyona ana mala te min de rehet min de ana mala te rehetî tê de yî. Ê qenalizasyon bixitmê û ew pîsiyê tuwaletê qenalizasyonê di mala te de di mutfaqa te de di oda te de derkevê. Ê hemû kes zengîn e werin vê dê paqij bike kê paqij bike? Kes paqij nikarê. Kê vê qenalizasyonê vekê? Mezin e çênabê. Şivan, gavan hemû bibine zengîn. Zengînê trilyonek weke va îşadamiyê meşhûr. Êdî kî wê herê pas xwedî bike û li çola şîr û mast û penîr û hiriyê û goşt wê ênê qesab û tu jî tê li mala xwe tê goşt bixwê. Mezina hemû tişt lazim in. Êdî zengînî jî îrada Allah Teala ya, hikmeta Allah Teala. Wê cana hinek zengîn bin, hinek feqîr bin. Gah ez ê zengîn bim, gah tê feqîr bê. Cana Allah Teala min bi feqîriyê îmtîhane dike, te bi zengîniyê îmtîhane dike. Îro siba Êdî ez ê zengîn bim, tê feqîr bê, tê feqîr bê ez ê zengîn bim. Welhasil Allah Teala heyata dinyayê çerxa wê bi vî şiklî gerandiya. Çênabe ku hemû kes weke zengîn bin, çênabe hemû kes weke hev feqîr bin, hemû kes weke hev textor bê. Erê tu textor î lê ereba te dirê de ma teqinî, tekelê wê peqa û lastîkçî dirê de nebê kê wê tek Ereba te bi trilyonekê jî bê, taksiya te son model bi trilyonekê jî bê, lê go lastîkçî, temîrcî nebê, lastîkê çênekê ew ereba te ma dirêde û tu jî jê fêm nakê ê çilo çêbê. Mezena êdî ez werime mana qederê. Mana qeder çi ya? Tu were dawî ez ê jî bêjim. Bê Seyda. Mezê qeder Ne yanî mana ku Allah Teala dibê min tiştek nivîsandiya û êdî ew nivîsandina min te mecbûrî wî tiştî dikî. Na, tiştine hene ne bi îrada me ne. Wek a niha qelbê min lê dixî. Niha qelbê min dişixulê, mîda min dişixulê, gurçikê min dişixulin. Ez ê li kûjan erdê bimirim. Ez ê siba yanî welhasil tiştine hene ne bi îrada me ne. Newlo, ana çavê min çend caran wê niqirê. Lê ti ji nîjiyane bîrada min e. Ez karim qencî û neqencî. Qencî û neqencî Allah Teala kiriye destê min de. Dibê tu karê avê jî vexwê, avê berdê vê tasê de û vexwê. Avê berdê de û vexwe. Û ez karim eraqê jî, îçkiyê jî berdimê de û vexwim. Allah Teala serbest kirima. Wextê ku ez wê îrada xwe, tercîha xwe di xirabiyê de ez bişixulînim, ava hingî ez pê mesûl dibim. Gava ez wê îrada xwe di qenciyê de, di helaliyê de bişixulînim, ez pê Xudan xêr dibim, gunehkar nabim. Êdî Allah Teala zanê bê ez ê çi kim. Ne got dibê ez te mecbûrî kirina qenciyê dikim yan xirabiyê dikim. Tu bi riza xwe qenciyê tercîh dikî yan xirabiyê, lê dibê ez zanim ku tê çi tercîh bikî. Ez bi te zanim. Ne ku êdî ew zanebûn me mecbûrî wî kirinî dike. Weke ku niha ez ê ornekê bidime te mîsalekê. Ana vîrajek li wê dirê vîraj. Belê. Fetlonek. Vîrajeke zehf tûj a. Vîrajeke zêde tûj a. Erebas divê ku li ser çenda wê vîrajê xilas bike xiza erebê. Ser çenda wê? Ame bi 40 50. Heta hinek vîraj hena 40 jî jê re zêde ya. Bi çilî jî xilas nake. Gere li ser bîstî bê. Li ser bîstî anca tu wê vîrajê tu bi selametî xilas bikê. Ê ana te mêzan got ji dûr ve erebekek tê û xiza wê li ser 180 190 xizê dike. Û tu dimêzênî li pêşiya wî vîrajeka. Tu dibê ez zanim go ev ereba go xiza xwe kêm nekê ev erebe wê wê vîrajê xilas nekê wê teqle bavêjê wê qeza bikê. Meze tu dibê ez zanim. Ha ew zanebûna te. Wî dî wî zilamî jî xiza xwe kêm nekir û qeza kir. Vîraj xilas nekir û teqle avêt. Meze te zanîbû. Te zanîbû. Ha ew zanebûna te qeder e. Îdî ew qeder te derheqê wî de te zanebûna xwe te anî ser ziman. Îdî gelo sûcê wê qezayê tu wî, mesûlê wê qezayê tu wî yan ew şofêrê ku ku xiza xwe kêm nekiriye, mesûl kî ye? Mesûl ew şofêrê xiza xwe kêm nekiriye. Ê pane te pê zanîbû, te got ez zanim wê qeza kê tama. Te zanîbû ne sûncê te, zanebûn ne sûncê te ya. Îdî Allah jî Rebbê alemê ya. Helbet zanê ku ebdê wî wê çi bikê. Dibê ez zanim ebdê min wê qenciyê kê yan wê xirab, ez zanim. Êdî ez zanim ku tê filan tiştî kê a teq min nivîsand. Ne ji bo ku min nivîsand tu wî dikê, ji bo ku tê bikê Allah ji berê de nivîsandiye. Êdî mesûl em in. Belê. Orneke dî mesela ez bidim. Ana meelm, meelmê mektebê di sinifê wî de ez ê bêjim 40 50 heb zarok hene. Ew meelm dirûma wa zaroka, rewşa wa, halê wa teva zanê. Kîjan orencî guhê xwe dê dersê, kîjan guhê xwe nadiyê de, kîjan li malê li dersê xwe dixebitê, kîjan naxebitê. Meelm bi wa zanê. Zanê ku peyre sinav, ez ê sinavê çêkim, ew meelm zanê ku tê çend puana tê bistê. Mesela ez zanim ku tê 40 puanî bistênê. Ez zanim tu te guhê xwe neda dersa, tu yê eware bûyî te guhê xwe neda ez bê tê çilî bistênê. Hevalê te wê 80 puanî bistênê. Ew ê dî wê 90 puanî bistênê. Ez te ez zanim, ez dirûma orenciya teva zanim. Rabû Min got wela navê te çi ye Dogan, Dogan wê 40 puanî stenê. Ez zanim. Min ji hevalê xwe re gotibû bi dizîka min gotibû wela ez ê siba îmtîhanê sinavê çêkim wê Dogan 40 puanî bistênê. Ev te zanim yanî dirûma te zanim. Û pey re bi rastî jî te 40 puan stand, 39, 38, 40 puan di wê arayê de te puanek stand. Piştî ku te stand min ji te re min got Dogan wela min zanibû ku tê çilî bistênê. Min zanîbû ne min zanîbû ku min dirûma te zanîbû ku tê çilî bistênê. Lewra ez exlaqê te zanim, tebîetê te zanim. Te guhê xwe neda dersa, te guh li dersa nedikir, tu çûyî malê te ser dersê xwe re neçûyî. Newlo êdî tu karê ji meelm re bêjî wela naxwe sûcê te bû. Wela min ê 80 puan standibana lê te got te te zanîbû ku ez ê çilî stenî te behsa çilî kiribû loma min 40 stand. Na êdî qeder jî ew mesele ya. Wekî dî Allah Teala di milkê xwe de serbest a. Em nikarin ana mal mala te ye, telefon telefona te ya, hesabê TikTokê ê te ya, canlı yayın ya te ya. Tu vê canlı yayınê kengî bigirê, kengî vekê, çend saeta bikê, tu bi kê re canlı yayınê bikê, tu kê re ne esil tu wî. Qana mal mala te ya. Ana tu çayê vexwê, qehwê vexwê, tu lampê çi bikê ne esil tu wî. Belê. Mesela tu di milkê xwe de tu serbest î. Ez nikarim bêjime te te çima canlı yayın vê saetê vekiriya. Dogan te çima vê saetê canlı yayınê vekir. Here xwarinê bixwe. Here mêhvandariyê. Here filan tiştî bika. Here îşekî dî bika. Ya ma ez karim eleqa xwe bi îşê te bênim. Na di mala te de tu tu serbest î. Ez jî di mala xwe de ez serbest im. Êdî Milkê erd û asîmana yê Allah Teala ya. Allah Teala erd û asîman çêkiriye, em xuliqandina. Allah di milkê xwe de serbest serbest a. Em nikarin jê re bê te çima wiha kir, te çima wiha nekir. Yaw milk milkê wî ya. Di milkê xwe de çilo teserûfatiyê bike esil ew a. Ê bale mele li ser weşanê gelek vîdeoyê te ji tên dibînim hinek heval ji te re dinivîsînin hinek gudar dikin hinek xebera din hinek boşboxaziya dikin te gotiye zilam şîrê pîreka xwe vexwe an helal e ne helal e tu dibêje helal e. Çawa? Di kîjan ayetê de yazû kirî gotiye helal e? Qey yanî tu dibê ne helal e. Ez nabêm ne helal e. Ez dibêm mi Ha mezina de bisekina. Ne hewcê di ayetê de bê mezin nebê ma di kîjan ayetê de. Çima hûn behsa ayeta tenê dikin. Mezin İslam qaynaxê İslamê Tamam kaynak jî min kaynak jî da xwendinin. Bisekina ka bisekina. Qaynaxê İslamê temelê İslamê didona. Quran û sünnet. Quran kitaba kiriye Quran û sünnet yani uygulama. Sünnet yani hadisên uygulama peyxember. Belê. Em ê tiştê İslamê di Quranê de û di hadîsê de. Hemû tişt di Quranê de nayê. Tişnin hene seresere ozet di Quranê de ne berferehiya we û tişnin hene di hedîsê de ne. Êdî tişta ku Quranê û hedîsê gotibê heram a, ew heram a. Tişta ku negotibê heram a, hemû helal in. Ya na ez te re bêjim mele tu dibê. Pa bisekina. Bêdena. Helal e bis ez qisa te dibirrim. Pa mücadele neka. Mücadele neka. Mücadele ne ew ka bisekina. Müsaade. Ya şîr ve dixwe. Kuro da ka bisekina lo. Bêdena hûn meselekê zanin, hûn yekê zanin, hûn hezarî nizanin. Ka müsaade bikam. Ê ka müsaade kir, ka bêj. Ka müsaade bikam. Tiştek, tiştê heram hindik in, Tiştê heram hindik in, tiştê helal zehf in. Êdî Allah Teala û Pêxember hemû navê helaliya hemûa nabêjê. Ê heram hindik in. Wa heramiya yek, do, sê, çar, pênc. Wa ji me re dibêjê, wa ji me re dibêjê evane heram in, ji xeynî vane hemû tişt êdî serbest e helal e. Ê di nava wa heramiya de ev mesele tune ye. Te fêm kir? Ev mesele goş pîrek Yanî zilam şîrê jina xwe bixwe negotiye herama êna xwe ma çi? Ma helal. Ti dibê bû zaroka wê yanî mêr şîrê jina xwe bixwe wê bibê kurê wê wê bê diya wî. Na ew mesela dayika şîr û kurê şîr kengî çêdibê? Wextê ku zaroka me di bin di salî re bê. Kêmî di salî bê. Zarokeke ku di bin di sala re bê. Ez bidime pîrekekê ez bê şîrê vê pîrekê bixwe zaroka me ez bidime cîrana me em bê ka şîr bide zaroka me. Ew pîreka cîranê me şîr da kurê min. Got kurê min î di bin du salî re bê, kurê min î di bin du salî re bê û şîrê wê cîrana me bixwe ew kurê min bû kurê wê malê jî. Lê wextê ku kurê min du sal û rojek jî kiribê yanî du salê xwe xilas kiribin, du salê xwe timam kiribin û hê jî şîr dixwê. Erê timam kine lê hê jî şîr dixwe. Ez vî kurî bidime pîreka cîrana ma, şîr bidê vî kurê min, bidê vê keça min, ew kurê min, ew keça min nabe kurê wê malê. Divê ku du salê xwe timam nekiribin. Ku du salê xwe timam kiribin ne kurê wê ye. Êdî mêrik jî heger jinê yanî şîrê jina xwe bixwe ne tiştekî heram e, ne guneh e. Lê me negot êdî her tiştê helal bila herê bike. Yanî mana helal e, ne got yanî êdî here bike. Vek nekirî te sadê se hustû. Kuro ma nehewcî em hemû tiştî em berfere bikin. Erê mîsal ya her tiştekî zamanê wê heye. Ya deqekê de ez ê hemû tiştî ez ê çilo bêjim. Çawa ma? Me te dûr de gotî ya pîrek zilam şîrê pîreka xwe bike helal ne helal e te gotî. Ka vê meselê bigire lo ka vê meselê bigire. Ya helal e xilas nehewce dû dirêj Temam nekiriye. Ya nehewce nehewce timam bikim. Îcam nake helal û xilas. Nehewce dû dirêj Îdî bila herin bipirsin. Îdî bila herin ji xwe re ji ma malan dora wan nînin. Ma înternet li ber destê wan nîna. Çima hemû tiştî. Ya ji bo tarîfa şorbehekê yanî ji bo tarîfa şorbê çima çi li Googleê li YouTubeê dimêzênin çorba nasıl yapılır, nizam çîk nasıl yapılır, yumurta nasıl pişirilir. Ya ji bo hêkekê, xwarina kekekê, pastekê çima diçin li înternetê dimêzênin, li YouTubeê dimêzênin, çima ji bo yî naskirina dînî xwe naçin araştirmê û teftêşê nakin. Mala hene bila ji mala bipirsin. Înternet heye, YouTube, Google heye, tiştê dînî jî tê de hene û tiştê heramî jî tê de hene. Bila herin ma hema wê tarîfa kek û pasta û û xwarinê wê mêzênin. Bila herin li Dînî jî sohbetê dînî jî hene. Na na dîn mele waj medin. Dîn mele Kur'anê mele tu Erebî zane. Yani tu bê ez anlam Erebî zane. Rêya zanim ez min medrese xwendiye ez Erebî zanim. Ez medrese xwendiye. Du ayeteke de kî dibêji fe eyne tezhebu. Erê. Hûn bi ku ve diçin? Hebûn bi ku ve diçin? Min diye Rebê Rebê alemê me tiştê em bêjin Rebê alemê çêkirî. Farz tiştê pêxemberê me gotî go bi pêxemberê me çaxa radibû solê xwe dad û şand got ew heriya ew pîsiya tê de ji solê min derkeve û çiye sunnet e. Belê hadîs henin ez te re bêjim qaynax henin qaynaxê îslamê henin mezek min 28 cara Qur'an xitim kiriye lê ji ber ku gelek heval tên peyva dikin ê tişta dînin ser ziman dibêjin kî Malek meletî heye yanî îslam dînî îslamê heye temîz e ku însanekî pê zane medrese xwandiye va tiştana tînin ser ziman. Ew mela ku rojekê li pîrekê mêzeke ji bo wî xetê wî here nav cumhatê û weezê bide cumhatê caiz e ne caiz e? Nega zanê. Xirab kiriye. Ka guhê xwe ka guhê xwe bide min. Ana guhê xwe bide min. Ana tiştê heram jî got tiştekî ku heram be yanî yasaq. Mana heram yanî yasaq. Yanî îslamê gotiye yasaq, qedexe. Tiştekî ku heram be ji min re jî heram e, ji alima re jî, ji pêxember re jî û ji mala re jî û ji te re jî, ji şivana re jî, gavana re jî, ji textora re jî û ji hemû kesî re heram e. Mezin e, tu zanê ku Zilam li pîrekê mêzênê, pîreka rot û tazî lê mêzênê tu zanê ku heram a. Mede tu zanê, mana alim zana. Mede tu vê nuqtê zanê, tu bûyî alimê vê meselê. Ez jî wê zanim, di vê meselê de ez û tu bûne yek, em alim in. Tu jî zanê ku îçkî heram a, ez jî zanim ku îçkî heram a. Tu jî zanê ku qumar heram a, ez jî zanim. Di vê meselê de ez û tu bûne yek, em her du bûne alim. Lê êdî berferehiya, berferehî Êdî tu wê dirê tu nizanî, tu tişt nazanî, tu yekê zanî, ez hezarî zanim. Di wê yekê de ez û tu yek in. Lê êdî ew hezarê din ê, tu nizanî ez zanim. Her kes di zanebûna xwe de alim a. Ne ku êdî navê min mala ye, navê min şêx a, ji min re faîz heram a, lê ji te re ne heram a. Mêzandina pîreka ji min re heram a, lê mêzandina pîreka ji te re ne heram a. Tiştekî wilo nîn a. Mezin a. Tamam bila Pîrek tê vê dirê. Ha niha. Hesêbekan ku ana tu pîrekek. Pîrekek jî ana ji dêla tata ne vê dirê. Eynî bê ana bi te re çi sohbetê dikim ew nê bi wê re jî ew sohbet kiribana. Sohbeta heneka û kenê û tiştê heram û pîs ez pê re nakim. Ha niha bê bi te re çi sohbetê dikim ez jî çawa ma ez çilo bi te re dikim eynî ku ana pîrekek jî ji dêla te pîrekek jî hatana min ê bi wê re eynî civat kiribana eynî mesela henek û ken û û ewaretî û pîsîtî û fehşatî min pê re nedikir. Ê ana pîrekek ji dêla te hatana, min jê re îslam gotana, ma ne heq e ku ez jê re îslam, êdî ji bo ku rût û tazî ya, ez bê wela ez wê qebûl nekim. Ê ew ew pîrek di heyata xwe de emrê wî 30 salî ye, 40 salî ya, yan 25 salî ya, îslam nebihîstiya. Kelîma şehadetê nizanê, mana wê nizanê û di heyata xwe de Pênc deqa li sohbeta alimekî nesekiniya û guhdarî nekiriya. Ê ana ew pîrek. Ez bêwela êdî vê pênc deqeyê ez jî tiştekî ew ê çilo dînê xwe nas bike, ew ê çilo bielimê. Her mecbûr em îslamê jê re bêjin. Wekî dî got ez ne mala ma. Mesela ne bi malatî. Ez normal weke te, weke va fenomenê TikTokê ez hatime me vê TikTokê. Ne bi kirasê malatiyê, ne bi navê malatiyê. Heta min navê xwe danîbana mala, ana gelek mala te dît navê xwe kirine mala di TikTokê de lê tiştê fehş û çepal rê bi pîrek mîreka re tiştê yan ne mala ne lê navê xwe kirine mala ji bo ku dîqatê bikişênin û tiştê pîs û fehş dibêjin. Got min jî wilo kiribana bi rastî jî e ne mala ba me lê min navê xwe danîbana mala û min bi keçika re her pîsîtî û fehşatî û dans û reqs û tembûr û muzîk û kilam û û xeber û û fehşatî min gotana van însana ev eleştirî li min nedikir. Heta taqîbçiyê min wê ana milyonek du milyon taqîbçiyê min hebana. Mesela ev du sal in min TikTok vekiriya hê ji nû 70,000 taqîbçiyê min hene. Got min jî weke van însana pîsîtî kiribana, fehşatî kiribana min îslam behs nekiribana. Min etîketa xwe ya malatiyê bi rastî malatî min nekiribana TikTokê de ana du milyon taqîbçiyê min hebûn û her can her canlı yayînê ana 100,000, 20,000, milyon jeton ji min re hatibûn û milyon taqîbçî ji min re hatibûn. Û ew wa kesa ev eleştirî jî ji min re nedikir. Nedigot yaw heram a. Evê ku ana vê eleştiriyê dikin ji wa kesa re ji wa fenomenê TikTokê re ne hewcê nabe wa bêjim tu jî wan nas dikî ez jî wan nas dikim. Li wana eleştirî nakin. Heta taqîbçiyê wan in û vîdeoya wan begen dikin û hediya jî ji wan re dişênin. Lê ku bû êdî min dibînin bi rastî jî ez behsa helal û heram dikim. Êdî hê ji nû ji bo ku min pîs bikin yanî eleyhiyê min de mexlûb bikin êdî çi dikin ya bê tu li vê îşê îşê te di vir de çi ye? Ê mele ez ê di vir de ez ê îznê ji te bixwazim ez ê ji tişkî bêjim. Tu ava xwe vexwe qirka xwe şel. Na ji ber ku ez îzleyîcî im. Ez pir guhdarcî im. Ez guhdar dikim. Zêde zêde guhdar dikim. Niha di wexta pêxemberê me de, di wexta ez bêm îslametiyê de, min jî xwandî têra xwe belkî min xwast nexwandin 28 cara çok şükür min Quran xetim. Ne tamam meze nebe min 28 cara Quran xwendiya. Quran xwendiye bi erebî te mana wê tefsîr açıklama te xwendiya? Erê min xwandî kes dibêjim. Ha tamam. Ha got te xwendibe tamam. Xwandî kes dibê ma çaxa min nexwand ez xwe bilind nakim. Ne ez behsa açıklama û tefsîrê dikim. Na bisekine. Ha Hazreti İsa bi cem İsrail oğulları re derbas dibe ji İsrail oğulları re dibêje. Tedî dibê mirin heq e. Kullu nefsun raziqatun el mewtul hakkun. Kullu nefsin zaiqatul mewt ew ayet a. Şüphesiz ki ölümü tadıcıdır öleceksin ölüm hakkı bi Türkî dibê mez ez bê Türkî bi kurmancî jî dibê mirin heq e tu yê bimri xwediyê mirinê. Were ye. Ha İsrail oğulları viya gudar nake. Gudar nake şunda Hazreti İsa tê guhê pezekê de eynî şorê dibêje û dere. Hezretî Îsa çer kir? Fikrê Hezretî Îsa ez mêzekim Hezretî Îsa dibê ki kî ew topluma min guhdar neke. Min carekê weazek veda gor şora wê weazê li min mêze nekirin û di aleyhê min de neçê gotin el wê toplumê ranan. Heq yê min yek bû. Îslametî Rebê Elemê gotî biparêzînim. Min li wira parêzand û ew însanana parêza min guhdar nekirin û qerfê xwe bi qûçikê xwe min kirin. Û ez wê dirê nasekirim. Îro ke biz bêm navêna TikTokê de hey te hetanî vî zemanî te parêzand û ez bêm te we'z vedan û û tu dibêji însanê niha min tiştê fehş bikira bîr milyon teqîpçiyê min hewa hema niha teqîpçiyê min hindik e. Lê bero kî ew ê ciyê te nas nakin, ew ê guhdar te nakin îşê te çil vire ye. Her kes gorî awê xwe ye. Tamam, tamam, min fêm kir. Tamam, tamam. Bir toplumda ne yapıyor? Ne dene em mesela Hazreti İsa gote gotî ew mesela ne meseleke rast e. Welo bila rast jî bê. Mana vê hedîs. Qaynax lo bira qe ne rast qaynax. Na na ji xwe ne rast e lê bila rast bê. Welo rast jî bê. Dersa ku em jê bistênin te ev netîce de derxistî netîce ne ev e. Gere tu ne vê netîceyê jê derxî. Ders û îbreta ku tu jê bistênê bê ya û mezin e vê heywanê gotina wî fêm kir lê va însana fêm nekir. Wilo bêje yanî ev heywan di vir de ji wî însanî çêtir e. Însan ji heywana jî pîs însanê ku deng mezin Allah Teala di Quranê de dibêje dibê van însanê wilo Qelbê wa heye fêm nakin, çavê wa heye nabînin, guhê wa heye hes nakin. Dibê ev weke dewaran a, ji dewara jî bêhtir riya xwe winda kirina. Ha qismek însan hene ji heywana jî bêhtir riya xwe winda kirina. Ha ew însanê kafir ji heywana jî bêhtir riya xwe winda kirina. Em ê vê netîcê jê derxin. Ne ku mana wê netîca ku te jê derxistî mana ku yanî îdî carekê min ji wa re got fêm nekirin ez ê wê toplumê terk bikim. Na. Ev tiştekî xelet e. Mesela pêxemberê Îslamê Hezretî Nûh hemû pêxember mesela hezar salî di nav qewmê xwe de maye hezar salî şev û ro şev û ro şev û ro dawa wa kiriye bi dizî û eşkere bi dizî û eşkere heta qewmê wî dî aciz bûn teliyê xwe dikirine guhê xwe de. Teliyê xwe dikirine guhê xwe de digot bila dengê Nûh nema werê ma. Dîsa Nûh li ber wa disekirî û ji wa re digot û digot û digot. Rabû vê neqilê çavê xwe girtin. Dawa xwe bi çavê xwe de kirin ya got bila çavê me pê nekeve. Û dîsa Nûh pêxember ji wa re got û got û got di nava vî hezar salî de çiqan însana îman anî? 15 20 kesa îman anî. Wezîfa me û pêxembera û piştî pêxembera re alim warisê pêxembera wezîfa me em teblîxê bikin, emrê marûf û nehya munker em ê bikin. Kî îmanê tênê, kî îmanê nayênê, kî fêm bike, kî fêm neke me netijî da. Însanekî tenê jî li me guhdarî kiribê bes a. Mezina. Selam me Kam ne sanebta. Söregê, Mezina. bajarê Söregê ez kirasa difiroşim. Ez cila difiroşim, xiftana difiroşim û mala jî ez bêjim Mana. çay û avê difiroşe. Îşê mele çay û av e. Çima mele tê dere cem toplanciya kirasa dikire. Ew mela go îşî wî av û û şerbetê bila dike çû cem toplanciya kiras kirî se ew mela demekî li ser wî fikrê xirab e. Îro go tu dibêji mize Rebê Elemê gotî yek însanek bi eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden abduhu we resûluh go sona dunyayê nayê. Qiyamet nayê Îsrafîl sura üflemiş nake. Go berê gorey tefsîra û ew em dibêjin Rebê Elemê wekîno gotiye. Rast an rast e. Îro kê tu mele ye ser çavê min mize ji bo axîne te nabê me gelek ez ji hevala gişta re dibêjim. Îro ez bêjim ez mele min ku ez nexwedanim. Ez bêjim yek tenê min gudar kije li wir min. Li vira yek te gudar dike derê camiyê sed mero te gudar dike. Camî kes dike qerfê xwe te bike. Kes dike bêjim mala Na na tiştê te xelet e na na. Na na mesela kam sade bike na na. Mîsal na na. Li camiyê ji Camî jî em ê waza lê bikin. Îslamê negotiye di camiyê tenê de waza bike. Li her deverê em ê waza û Îslamê em ê teblîg bikin. Îslam ne di camiyê tenê de ye. Ha vê saetê kî di camiyê de ye? Welew li mêja nîvro û esr jî bê, di wextê li mêja de jî bê, kî tê camiyê? Miletê bajêr, miletê gunda saeta li mêjê nîv saetê wê çên mêja xwe bikê û derkevê. Tu kal û pîr pê va, tu dikandarî, tu ecele diçên mêja xwe dikê û tu di zû tê dikanê tu dibê muşteriyê min li hêviya min in. Tu deqekê li wê tu li camiyê zêdetir tu nikarî bisekinî. Heta cana firseta te çênabe dikandar ku herê camiyê li mêj bike. Li dikana xwe zû li mêj dike dibê muşterî hene. Lê belê ew dikandar li dikana xwe telefona xwe diveke û li canli yayînê li we'za jî karê behsênê û karê li tembûrê û şerqî û dansê û reqsê jî behsênê. Me de ana 500 însan vê saetê li me guhdarî dikin. 500 însan. Ê ka di camiyê de tu di kêjan camiyê de dikarê 500 însan her wextî her wextî tu li vê dê bi seda însanan re dikarê îslamê teblîx bikê. Ma hema ev TikTok û înternet û telefon ma hema bila ji şerqî û kilam û dizî filîmî û şovayir û û fahşatî û çepeliyê re bê bila xizmetê bikê. Ha evan nimeta evan nimeta ev imkanat evan nimetê Allah Teala divê ku em xizmeta İslamê re belav bikin. İnsanê kilîsê de bê ma hema toplum li ku derê wanê nabe. Ew toplum na na millet li ku bê mesela millet li ku bê divê ku em jiyane wê dirê. Îro millet li ku de de ya mesela deka ana Bika müsaade bika. Em meseleka me ya. Ka müsaade bika. Ana min ka müsaade bika. Ka müsaade bika. Ya tu dibe yani meqseda te çiye tu dibe yani li vê derê waaz nabin. Na na dibin dibin çima nabin dibi. Lê çaxa te waaz dan meze te çaxa waaz dan ez bêjim dibin gere tu kişî li xwe qewil bike ew însanekî da û devê te waaz tê da devê te xwedê te xeber da gunê wan jî li hustiyê te ye ne li hustiyê te. Na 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 na. Na xebera dikin, pîsîtiya xwe dikin. Ana her pêxemberê ku hatî mezê Muhammed aleyhissalatu vesselam di 40 salî de bû pêxember. Heta ku nebû bû pêxember beriya beriya pêxembertiyê 40 salî de kesî heqaret lê nekir. Hevalê gelî moderatora vî hevalê me yî Saddam engelleme nekin. Hevalê me yî Saddam li vê derê çi jî bêjê rast dibêjê. Gelî moderatora Saddam hevalê me yî Saddam engelleme nekin. Hevalekî me yî qence Xwedê jê razî bê ew jî xizmetê dike. Ew çi jî bêjê ji bo qenciya me dibêjê. Mesela ka musade bika. Musade bika. Pêxember aleyhissalatu vesselam di çilî de bû pêxember. Beriya pêxembertiyê 40 salî qewmê wî zaf xatirê wî digirtin, hejê dikirin, qîmetê wî digirtin, navê wî danîne Muhammedul Emîn. Navê wî Emîn danîn, Muhemmedê Emîn. Lê piştî ku bû pêxember, ewqa bajarê Mekkeyê heta aqrebayê wî, apê wî ê nêzîk ku qedr û qîmetê wî digirtin, gava dawa pêxembertiyê kir, êdî bûne neyarê wî, îşkence lê kirin, xeber jê re gotin, îftîra lê kirin, bêbextî kirin. Êna xwe êdî bila pêxember bê wala em dengê xwe nekin deqene milet Xebera bi me neke, îftîra li me neke, na. Ez ê îro li vê dê we'za bikim. Gava tu jî we'za bike, wê hinek însanê xirab wê xebera bi te bikin, wê xebera bi Allah Teala bikin, wê xebera bi Quranê bikin. Îdî ji bo ku min li vê dê we'z kiriye gunhê wa ji wan e, gunhê wa ne ji min re ya. Ev tiştekî xelet e tu tu dibêjê. Yanî tu dibê bi sebeb di rûyê te de îdî li vê dê xebera dikin, çêra dikin, heqaretê dikin, gunhê wa jî ji te re na, gunhê wa ji wan e ya. Ê xebera Guneh ne ji min ye. Yekî tenê Na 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 guneh ji min nîne. Na na yek. Deka vê meselê. Em vê meselê bigirin. Em vê meselê bigirin. Rebê Rebê alemê namus mezek namus heye çi helalî heye tu zewij ya mala ne? Min got vê meselê em bigirin. Em vê meselê bigirin. Em ya bêjim em bigirin. Tu zewij ye. Rebê alemê pêxemberê me çaxa derdikeve weda xutbesiyê dibêje ke şeva ez bêjim roç û ava wexta şîva qediya wexta galgala û şora qediya ew zilam gere li cem namûsa xwe yanê cem helala xwe bibe zemanê xwe çîşkî jî bide helala xwe ku bi helala xwe re şîwra bike ne tiştê hetişt me de ez bêjim di yataxê de me re hevû du hez ke maç ke were ne Go galgalê şorê bike tiştê xirab go ez hewqa we'z ez bêm saet bûye duwazdeh şevê ye û tu 500 mero li vê derê yî. Tu li 500 meriya re we'za vedide pîreka te tenê li wira raketiye. An veya gune ye ne gune ye? Çima ev ji mala tenê re yanî Mala ne ji min re jî min re jî Na na meze ya vê gotina te tu vê gotinê ka ka misade bike vê gotinê ji vayê ku 24 saeta êdî li ser yayînê reqsê dikin û dansê dikin û şerqiya dibêjin û fahşatê Na ji wan re nabêje. Na misade bike. Na saeta misade bike. Na na. Na na. Bro tu na ne wilo ye lo. Tu xelet tu tişna dibêjê. Na na ne wilo ye. Na mele tu ji min Ya ew êdî ez wê ji te bêhtir zanim. Ya wala ji te bê. Bro deka behsê mucadelê neke lo. Ya mezin Ya em mesleka min a. Ez ê li ku dê we'za bikim. Ez ê li ku dê we'za nekim. Ez ji te bêhtir zanim. Tamam ez çavê me te re nayên we'za mek. Ez dibêm Ya wana tu hatiya mezin a ka bisekina. Tu hatiya. Tu ji xwe re pirsa bike yan te hatiye got yanî ha wela ez ê xeta ke vî melayî bînim, ez ê wî ya leşkerî bikim. Ya tu Kaka xatirê te haydi ev te re dûvdirêj nakim xatirê te. Ser serî. Ya hema ku hûn têne qarşê mala hê ji nû helal û heram tê bîra we. Yanî ku hûn newine qarşê mala heramî bîra. Hana hûn ê çi bikin? Ana normal. Hana tu wê belkî canî yayînê tu bike çi kêre bike. Tê normal hûn ê civatê bikin, hûn ê heneka bikin, hûn ê kenê bikin. Meze te hatî canî yayîna min te bi min re te qoniya dînî vekir. Got ez ne mala ba me, ez normal yekî dî ba me te qoniya dînî te nedivekir. Got ez mala me êdî hê ji nû êdî bê ha filan tişt helal e filan tişt heram e. Kuro ma tê ji min re bê tê min elmênê ka çi helal e çi heram e. Ev mesleka min e. Weke te herê textor tu dibazê textor elmên me saxliqî. Yaw tu çi wî textor lê guhdarî bike bila ew mesela saxliqê û tedawiyê û îlaca ji te re bêje lê guhdarî bike. Dibê ez ê çima textorî de ez ê behsa ez ê ji textor re şîretê textoriyê kim. Ez ê çima sanayiyê ez ê ji xwediyê temîrcî re ez ê şîreta bikim. Ya got tu çi wî sanayiyê ereba xwe teslîmî wî bike û dev jê berda. Ew zanê êdî wê erebe çilo temîr bê. Guhana herê canî ya îna normal însan ne pîs wê bare pîsîtiyê dewam bike. Lê got hate ya min êdî xwe ji min dike malatir. Yanî tu ji min malatir bêhtir zanî. Erê. Belê gelî temaşevana bi xêra xwe teliya xwe li ekrana telefonê bixin bila xêra we bê. Gelî temaşevana bi xêra xwe teliya xwe li ekrana telefonê bidin. Wa em ê niha înşallah ji Qur'ana pîroz em ê sûretê Nîsa Qur'ana pîroz em ê înşallah sûretê Nîsa em ê dest pê bikin bila xêra we bê gelî temaşevana hûn jî guhdarî bikin. Sûretê Nîsa ayet sed û destpêka wê. Sûretê Nîsa ayeta destpêkê gelî temaşevana. Yanî hûn diçine textor, hûn bi textor re mucadela textoriyê nakin. Hûn ereba xwe dibine sanayiyê ba temîrcî, hûn bi temîrcî re mucadela Erebê nakin. Hûn qilîma xwe xira dibê hûn dibine ba temîrcî, hûn teslîmî wî dikin dibê here filan rojê were ez ê çêkim. Telefona te xira dibê tu dibê ba temîrcî, tu eleqa xwe pê nayênî. Ya hûn çine ba înşaatçî, ba terzî, ba aşçî, ba werahasil her meslekê hûn mesleka wî teslîmî wî dikin. Hûn dibê ev îşê te ye, ev yê elektrîkê, ê su tesîsatê, ê aştê, yê alçiyê, ê qalib, ê demir, ê sewaxê. Her kesekî îşê wî hûn teslîmî wî dikin. Hûn pêne mucadelê nakin. Lê ku hûn têne qarşê mala, êdî hûn ji mala bêtir hûn xwe dikine mala. Ya çima wextê ku tu çê qarşê textorekî tu dawa textoriyê nakê? Çima wextê ku tu çê sanayiyê tu dawa temîrcîtiyê nakê? Tu nabê ez ji te temîrcîtir im. Çima wextê ku tu çê ba elektrîkçî tu na dawa elektrîk. Lê çima wextê ku tu tê ba malakî tu xwe ji wî malayî bêhtir malatir dikî. Ya hûn ku dê bi elmîne malatî heke hûn mala bin ser çava. Hemû kes mala ye. Ya çima hûn hemû ne elektrîkçî ne? Lewra we hemû elektrîkçî nexwendiye. Newlo. Çima hûn hemû ne qalibcî ne, ne demircî ne? Çima hûn hemû ne temîrciyê ereban e, temîrciyê teksiyan e? Çima hûn hemû ne terzî ne? Dirûnê û gumleka û hûn bidirûn şala û taxima hûn bidirûn. Çima hûn hemû ne aşçî û liquntecî û kebabçî û donercî ne? Her kesekî ji mesleka xwe. Lê çima hûn çima hûn hemû. Hûn malane, hûn di kû dê be hûn we malatî xwend, ya we malatî xwendibê, we medrese xwendibê ser ser çava kerem kin. Hûn di kû dê be hûn bûne mala. Yanî we malatî nexwendiya, li vir û dera dinê di kelîme we bihîstina û yê ku sih salî, 40 salî ilim, medrese xwendiya, hûn tên bi wî re mucadela dînî dikin. Gelê temaşevana em ê niha sûretê Nîsa. Em ê înşallah em ê bixwînin. Na gelê temaşevana em ê niha ji Qur'ana pîroz sûretê Nîsa înşallah em ê dest pê bikin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û û serokê me Muhammed bî aleyhî selatû weselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser golpeyê rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanên gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rebbê alemê Qanûn û nîzam anayasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Nîsa destpêka wê ayeta yekemîn. Bismillahirrahmanirrahîm. Bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm e. Rehman e yanî li vê dinyayê Allah Teala rehma xwe, nîmetê xwe, qenciya xwe li hemû kesî dike. Rehîm yanî roja qiyametê rehma xwe li Mislimana tenê dike, rehmê li kafira nake, xezeba xwe û laneta xwe li kafira dibarênê wa dike cehenemê de. Rabbê alemê dibê ya eyyuhen nas gelî însana gelî mirova îtteqû rabbekumüllezî teqwayiya wî Rabbê xwe bikin. Teqwayiya Rabbê xwe bikin. Teqwayî çi ye? Tiştê ku Allah Teala gotî bike bike, tiştê ku gotî neke neke. Ew Rabbê wê ku ellezî, ew ê ku xeleqekum min nefsin wahidetin, win ji yek nefsekê çêkirine. Yanî ji Adem. Ew Rabbê we ku win ji yek nefsekê yanî ji Adem win xuliqandine û we xeleqe minha zewceha û jina wî jî ji wî çêkiriye. Yanî Allah Teala jina Adem ji Adem bi xwe ji nefsa Adem çêkir. Adem ji heriyê çêkir, piştî ku Adem xuliqand êdî ji bedena Adem Allah Teala Hawa çêkir. Hawa qetek ji laşê bedena Adem a. Naxwe gelî zilama qedrê pîreka zanibin. Pîrekê we qetek ji we ne. Fêm bû? Em karîn înşallah Allahu alem em vê manayê jê derxin. Ve xeleqa ve besse minhuma ricalen kesîren ve nîsaa. Ji wî Adem û Hawa gelek zilam û gelek pîrek bela kirine û xuliqandine û li ser wê erdê. Û wettequllahe ellezî û teqwayiyê bikin ji wî Allahê we ku tesaelûne bîhî ku hûn pê tişta jeb dixwazin. Û wel erhama û ji heq û hiqûqê eqrebaya jî muhafaza bikin bitirsin ku hûn wa xwe ji eqrebaya qut nekin. Înnallaha kane aleykum reqîben muheqeq Allah Teala heyja wî ji we heya, hafizê emelê we ya, emelê we teva qeyd dike, wê cezayê emelê we wê bidê we. De êdî di dewra cehaletê de behra yetîma nedanewa, behra pîreka nedanewa. Got yek miribana behra zarwê wî ê piçûk û behra pîreka wî behra pîreka nebû. Êdî rojekê yekî yetîm Dawa malê xwe ji ê ku li ser serê wî ye weliyê wî ye dawa malê xwe kir. Malê wî nedayê da. Malê wî yetîmî nedayê da. Îdî Allah Teala ev ayet şiyand. Got wa atul yetama emwalehum. Got bidine yetîma malê wan bidine wa. Malê wa bidine wa. Gava bavê wî mir, tê wî malê bavê wî, mîrasa wî tê jê re hilênê, muhafaza kê. Gava balix bû, êdî tê malkê wî teslîmî wî kê. Got zane bû, bîrewer bû, balix bû, êdî tê malê wî teslîm kê. Wela tetebeddelul xebîse bitteyîbî. Tişta pîs bedêl nekin bi ya qenc. Yanî hûn bê em ê ya pîs bidinê de û ya qenc ji xwe re hilênin û li nekin. Û wela te'kulu emwalehum û malê va yetîma nexwin îla emwalîkum bi malê xwe re. Yanî malê wan tevlî malê xwe nekin. Malûm e di dewra cehaletê de behra yetîma nedane wan. Behra wa jî ji xwe re dibirin. Mesela birayê wa yî mezin bana ji xwe re dibir. Yan apê wa, xalê wa bê kiyê welhasil ji xwe re dibir. Behra wa zarokê yetîm wa zarokê biçûk behra wan nedida wa. Nedidane wan. Êdî Allah Teala got malê wan bi malê xwe re nexwin. Yanî behra mîrasa wa ji wan nestînin. Mane wê ev e got bê malê yetîma nexwe mane wê ev e. Yanî malê yetîma ji wan nastênin, behra wa ji wan nastênin. Mana wê ne ev e ku bê êdî neçe mala ku yetîmek tê de hebe, neçe tasek av jî, qedehek çayê jî, firavînekê, şîvekê li wê dê nexwe. Mana wê ne ew e. Êdî miletê me vê dê xelet fêm dike. Dibê qey malê yetîma nexwe, yanî li mala yetîmekî qedehek av jî, xwarinekê, çakê Heta şekrê eydê naçine eydê narejine şekrekî yaw. Yaw mane wê ne ev a. Îro di nav me de gava yek bimrê, zilamek bimrê û zarokê wî yê piçûk hebin. Ma qey ew malê bavê wan ne ji wan re dimênê. Ji wan re birayê wî yê mezin, xwê wî yê mezin û diya wan hebê mal destê wan de ya. Ne apê wan, ne xalê wan, ne xaltîkê wan, ne metikê wan, ne kalê wan kes malê wan ji wan nastênê. Malê wa destê wa de ya. Meze malê wa buare ya. Meze me malê wa nexwariya. Xwarina malê yetîma ya heram ev a. Êdî miletê me çi fêm dike? Dibê na dibê qey mana got bê malê yetîma nexwa yanî mala ku yetîmek tê de bê êdî neçe li wê derê xwarinekê, avekê, şîvekê nexwa. Sedeqekê tiştekî ji destê wa negire wilo fêm dike. Yaw ne wilo ya. Mana wê ne ev a. Miletê me naçên mala yetîma qedehek av çayê şîvekê firavînekê naxwî dibê wela heram ez naxwim. Û Xwedê heram nekiriye. Xwedê ya tişta ku heram kiriye dibê malê wî bi timametî jê nestêne. Û wekî dî di wê malê de hemû ne behra wî ya. Behra xweyê wî jî hene, behra birayê wî yê mezin, behra xweha wî yê mezin, behra diya wî heye. Ma heme negot ew ew kevçî bû devê wî de û te jê derxist. Dibê wela ez vê naxwim. Şekirekî eydê ji mana yetîma nahildidê. Lê peyrê dî keça xwe nexta wê distênê 100 milyar 150 milyar nextê distênê qey ew ne heram e. Hey filan kesê ku te digot ez naçim li mala yetîmî çakê nabixwim. Te çakek nedibixwar. Qey bi wê çayê ew ê yetîm wê zulm lê bûbane, wê tade lê bûbane, wê feqîr bûbane na. Çima naxwe siba tu keça xwe didê mêr. Ji xeynî zêrê ku keçik dixwazê ji xwe re. Çima tu jî 150, 200 milyarî nexta keça xwe tu dixwazê? Yan keça te hate revandin, ji xwe revandin tiştekî ne baş e, pîs e. Lê revan, tu çi dikê? Tu dibê heydê ka 100 milyarî, 200 milyarî nextê. Û ne revênê jî tu nextê distênê, ma qey ew next ne heram e? Şekireke dibê ez nakim, ez nanajimê. Ji mala yetîmî çak ket be nabixwim lê 150 milyarî 200 milyarê nextê ê keça xwe distênê. Yaw di nav miletê me de tiştekî xelet e yanî. Dikin ku êdî mala ku yetîmek tê de bê ber xwe dikevin dilê wa ba dişewitê kes nayê li mala wa çakê nabixwê. Ya ne wê ecêbê ya. Me malê wa daye wa malê wa barê kesî ji me nestandiya. Malê wa barê î dî dî carna ku çêbû here xwarinê bixwin mala wa tişt nabê. Malê wan bi malê xwe re nexwin inno kane huben kebîra. Ev ya gunehekî mezin e. Mesela vana malê yetîma nedixwar. Digo em ditirsin, em tevlî yetîma nabin, em xwedîtiyên wan nakin, em wan nahewênin, em wan nakine barê xwe digo guneha. Ê neydi eynî wilo deh pîrekê hineka hebûn, ê hineka heşt pîrekê wa hebûn û edalet di nava wa de nedikirin. Ya tu dibê ez heramiyê nakim bila malê yetîmî bi dem min ve newê. Û pana vaye deh jinê te heşt jinê te hene û tu di nava wa jinê xwe de tu edaletê nakê. Ma qey ew guneh e qey ev ne guneh e ew zilma ku tu li wa pîreka dikê û tu edaletê nakê. Qey ev ya ne guneh e. Êdî Allah Teala rabû êdî derheqê zewacê de sînorek anî. Heta hingî beriya ku ev ayet were yanî ê dewra cehaletê yanî deh pîrek 15 pîrek yanî dizewicîn. Ji şexsekî tenê belkî deh jinê wî hebûn. Êdî îslam hat sînorek danî. Ji deha ji bîsta anî çara. Go we în xîftum ella tuqsîtu fil yetama. Heger hûn ditirsin hûn dibê wela em di derheqê yetîma de em ê edaletê nekin belkî em heqê wa bixwin. Ê de naxwe ji vê jî bitirsin. Heke wekî ku hûn dibê ev guneha de naxwe ji vê jî bitirsin. Fenkîhû nîkah bikin li xwe bizewicin ma tabe lekum minen nîsayî. Pîrekê ku keyfa we jê re hat pê re bizewicin. Mesna yan dido we sulasa sisê we rubaa û çar. Yanî bizewicin bi pîreka re. Yan dido, sisê, çar. Heta çara helal e. Beriya vê ayetê gowerê zêdeyî çara dizewicîn. Bi deha re, bi heşta re. Yanî dewra cehaletê de wilo bû. Êdî îslam hat ji hêjmara wê ji ser çara anî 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 li çara sekinand. Ji deha, ji dozdeha, ji heşta anî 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 li çara sekinand. Ji çara wirdetir kêr nayê, heram a. Tê bênê bi şertê ku tu edaletê bikî. Gava tu edaletê di nava wa de tu nekî, tu edaletê di nava wa de nekî yan qeweta te pê nekevê ku tu wan xwedî bikî, hingî tu pê gunehkar dibî. Ha fein xiftum ella ta'dîlû Heger hûn bitirsin ku hûn ê edaletê di nava wa du jin, sê jin, çar jinê xwe de nekin. Fewahîdeten yek. Bi jineke tenê re bizewicin. Ew yan jî ma melekete îmanukum. Ew jî nebê ew cariyê wê ku di bin destê we de ne. Ew cariyê wê ku hûn ji herbê malê xenîmê bi dest têxin, bi wan re bizewicin. Qeweta we bi yeke hur nekeve, bi cariyekê re bizewice. Zalîke edna ella teûlû. Ha ev nîkaha çara, heta çara bi tenê, yan got tu ji xwe ne ewle bê, got tu edaletê bikê, tu bitirsê naxwe yek, ha ev ya bêhtir nêzîktir a got deqena hûn zilmê nekin. Yanî ji bo ku hûn zilmê nekin yek çêtir a. Lê wextê ku tu ji xwe ewle bê, tu ji xwe bawer bê tu ez ê edaletê nava wa jina de bikim temam çar jina ji xwe re bêne. Yani ne tiştekî heram a. Her çiqa ne bi dilê pîrekê jî bê. Yanî piştî ku tu zilmê lê nekî, tu tadê lê nekî, Tu heq û hiqûqê wê bêne, tu nava wa de edaletê bikê, rojekê li mala wê, rojekê li mala ya dî, rojekê li vir, rojekê li vir. Tu edalet kir, temam bêne, welew ne bi dilê wê jî bê. Lê wextê ku tu bênê û tu edaletê nava wa de nekê, tu xwe bi yekê bigirê û ya dî dev jê berdê û bi sala bi ser de neçê, bi heyba bi ser de neçê, ava hingî tu pê gunehkar dibî. Hingî tu pê guneh. Ha wextê ku ew pîrek mêrê wê edaletê lê nekê û zulmê bikê, Ew pîrekî nîn karê dawa berdanê bikê. Karê dawa berdana xwe bikê. Lê wextê ku tu zilm û neheqînê ne wê kirin û mêrê wê edaletê nava wa bikê hingî nikarê dawa berdana xwe bikê. Wa atun nîsa seduqatîhinna nîhleten. Û bidine pîreka mehra wan, ew zêrê ku di ber mehrê de we mehra wan li ser biriye, bi dilxweşî bidine wan. Got çiqas got li ser deh bazina. Tamam te mehra wê li ser deh bazina birî. Bi dilxweşî divê got tu wa zêrê wê tu bidî da. Fein tibne lekum an şeyin minhu Eger wa jî ji cem xwe bi riza xwe tiştek dane we, fekuluhu bixwin henîen merîen bi paqijî û bi afiyetîtî bixwin. Naxwe ku ev pîrek ne bi riza xwe bidê wan zêre tu nikarî jê bistînî. Heger bi riza xwe da Mala wê ava, xêreke mezin a. Û got bi riza xwe nedê tu nikarê wa zêrê jinikê jê bistênî. Gava tu jê bistênî heram e guneh a. Wela deynê min hene. Wela ez ê xanîkî xwe kirim, em ê erebeke xwe kirin, ka hêdî wa zêrê xwe bêne. Na. Ew zêr zêrê pîrekê ne. Tu kes nikarê bi zorê jê bistênî. Heke bi riza xwe da, da. Êdî gelo bidê kê bi xêrtir a? Gelo bidê bavê xwe, birayê xwe an bidê mêrê xwe? Got ew pîrek wa zêrê xwe bidê mêrê xwe jî bi xêrtir a. Êdî dixwazî bila bi deyn bidê, ez ê bi deyn dime te, yan dixwazî ez ê bi timametî bidime te. Êdî esil ew e. Lê ku ne bi riza wê bê mêrik jê bistênê heram e guneh e. Fêm min gelê temaşevan. Em ê li vê dê dersa xwe bi dawî bikin gelê temaşevan em ê di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu ve axiru dawana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her jî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Gelê temaşevana em ê li vê derê weşana xwe bi dawî bikin. Êdî Gelê temaşevana mala we tev dava Xwedê xêra we qebûl ke Xwedê ji we razî bê. Ya tu cewab nînin yanî tu pirs nînin kesî pirs nekirina. Al pirsê we dimêzên û kesî tişt. Pirsê kesî nîne. Belê gelê temaşevan me di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ha. Allah Teala rehma xwe lê kê xwe Teala cêw kê cinet. Ya vêga xewn ne destê modin Allah Teala bixwaze wê ê xewna te nexwaze na yani tiştekî gumho bikê nîna. Yani ji bo got tu xewnê de tu kesê got bixwaze tu bibînê tiştekî got bikê nîne yani Allah Teala xwest wê nê xewna te nexwest. Eni Kani Meleke temaşevanên xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.